Girtina dergehên sînorî ji aliyê Tirkî ve li pîşê welatên sivîl hişt ku ew berê xwe bidin rêkên nerewa. Ji ber vê, sînora devera Efrînê bi Tirkî re, rojane bi hezaran kesê ku dixwazin derbasî Tirkiyê bibin pêşwazî dikin. Û di encama vê yekê de gelek destdirêjî û binpêkirin ji aliyê pesvanên sînor ên Tirk ve di dermavê welatiyan dan tên kirin û hin caran digihe pîlayê kuştinê jî. Em hatin hiro ber vê hidûdî zote ji sibê do ji saet hefta do heta noko saet heft nîv ne teqrîben. Ê em hatin û zote fîşek der jî qey wedî yanê Çişkê ew bî wek dibî siqinti bî û der em jî merînê fiqare ne dizane 25 hezarek 30 hezarek me deng kirî me nemerin wek dibî bişxulin yanê der bikin ê û nemeşî û nemkê neko xwe lêxin wek dibî herin bol. Piraniya xelkên ku hewl didin derbasî Tirkiyê bibin ji bajarên Heleb, Idlib û gundewarê Hesekê tên û hinek ji deverê kontrola DAIŞ'ê ne. Lê di van çend rojê dawî de qutkirina sînor gelek zehmet bûye. Heleb, qirî Dûdiyen. Ez ji Helebê me ji gundê Dûdiyenê me. Me hewal da ku em sînorê Tirkiyê derbas bikin di riya Ezazê re lê çare nîne di wira. Ji bo wê jî em tên Efrînê ji bo em di vira biçin Tirkiyê. Avêtina guleyan û şewitandina erda û keleman ji aliyê leşkerê Tirk ve metirsîk mezin e. Ne terê li ser wan kesê sînor dibirin, lê li ser niştecihên gundên Efrînê yê sînorî jî tehlîke heye. Her wiha leşkerên Tirk hin caran sînor derbas dikin û didin pê çûpê sivîlên ku dixwazin derbasî Tirkiyê bibin û gelek kes ji wan tûşî lêdanê dibin. Hiro vê sibê Sê mere derbas bîn hew jî bi dîr vim çavê xwe dî. Di mere xwe xelas kirin bi zûr zûr û zûr zûr û şeba qiçik bînûnî. Û merîkî mo girtin mîdol mekbezî. Merîkî girtin dev mev tije xwîn kirin, xişk kirin bi pano bi girmisto xişk kirin. Wî sibê do virin. Fîşek da dovê. Fîşek avêtin ma. Ma çi pere doyî? Sê hezar Sûrî. Wekî biçûn Tirkiyê. Ji ber çi karin? No ji ber no meîşe yanê mesela. Miletê Helebê li Efrîn çi kê? Kê çi bikê? Lo no ji ber no. Ji Helebê bi xwe li Efrîn rûştine. Kê çi bikê? Em li Efrîn rûştine. Talo bil mektebon hatin Efrîn qoz me te vir bêr tune. Tişt jî me tune. Tê zanîn ku Asayîşa Efrînê ji her kesî ku dixwaze biçe ber sînor û derbasî Tirkiyê bibe, hezar leyreyên Sûrî distîne. Piştî bûyerên dawî û ketina Tirkiyê nav şerê dijî DAIŞ'ê, rewşa sînor hîn ber ve alozî û zehmetbûne diçe û dê lê ku bi sedan kesê ser her du aliyên sînor girêdayî bimînin. Ji ber sînora Efrînê Tirkiyê, Ciwan Îviş, Orient News.